Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu ve selam al murselin vel aqibetu lil muttaqin. Belê xob dê bes hinde xelkî heyn xo hesadetê bo xo tînît. Bi new'ê yanî dixwazîtin xelkê hesûdiyê pê ben wela new'a cilkekê dê têkete be xo ya xaniyê xo bikîne zor zereq wereq û tiştê bêfayde lê bidet da çawê xelkê bikêşît bo xo. Ew jî gunahekî mezin e, ew ê wê şolê diket, ew gunahê bo xwe diket û xelkê jî tûşî gunahê diket. Mexsûs, mexsûs du tiştê ya dixwazim bêjim. Yek, jinê di me, kiçê di me dê xwe ciwan ken, dê reng û menga li xwe den, lêwê di xwe dê ho ken, çunkî qe razî nebûne bi qedera Xwedê, Xwedê ew lêwe sto dayê. Ya dê difna xwe ho lê kenê, çunkî razî nebûne Xwedê ew difne sto dayê. Ew dê ewal xwe den, dê danê ne ser înternetê, mumkîn e hezar kes duayê lê biket. Îşallah xêrê li xwe nabîne. Berê xwe dê yek li tişt mirov hesûdî pêk bide bi ciwaniyayê ku dû e, bi maleyê ku dû e, bi tiştê xwe ye. Ya duwê jî dixwazim bêjim, hingo haga li wî. Jinê tingo geleka dê xwarinekê çêken, zadekê mêwana dê danên, tirrrrt dê înternetê înin, dê filmê wê girin. Êca dê belav kenewe. Êca dê belav kenewe. Dê bîne ew malê to daîmen nexweşiyê tey malê. Bo, çunkî hizar kes dê bi eyba quzilqurt û bît. Bo bira, Xwedê nîmetekê da te, tu dê rismê şîwa xwe kiri. Kesê şîwa maşê girt, rismê maşê girtiye lingo. Jinê tingo got dîtiye, maşê kê çêke rismê wê bigirî. Ya xelkê fêr ket, ya doyînek te çêkiri, ya şolê xanê di macira, şorwa qurî te, nizanim yê dî çi ye sidê, şorwa qurî çi yê di macira. Sêkî dîn heye. Doyîneş, doxaweye, şorba qirî. Dê rojekî min jî bihnêre birayê min. Bêje xelkê şorba qirî tê so çêdiken. Dê çît, birinc, hinde goşt li se, hinde ewê dî û nizanim çi, dê risma lê girît û dê bo xelkê hinêrî. Mimkîn e 100 kes ew ê ew vîdeoyê bîn bêje ey bi ey îşallah xêrê lê nebînin. Hey afiyet û nebîtin. Hey derdekê pê bigirin. Dibînim malê to ew vîdeoyana belav dike newe ewe hesadet e. Ewe derd e. Çawê hesûd bû xwe nekêşin. Ya Rebî Xwedaya bike xatira gewre azameta xwe.